Prensîba şeş, Hêza alîgiriyê dema ku em mizgîniyê dixwînin û lê guhdarî dikin, divê em rê bidin ku Rihê Pîroz di ramanên me yên kesane û alîgir de derbas bibe. Ev prensîp ji hêla jiyana zilamek kal û pîr nêzîkî dema mirina wî ve bi şêrîn tê xuyankirin. Navê wî Sîmûn e û çêroka wî piştî ji dayikbûna Îsa Mesîh bû. Dibêje ku Sîmûn jî mîna Zekeriya mirovekî rast û bi Xweda ve girêdayî bû. Ji ber bawerî û zanîna xwe ya li ser Mesîh Bi baweriyê rastdar bû. Jiyana wî pîroz bû û ji ber em dizanin ku di bin rêberiya Ruhê Pêroz de bi Xwedê re di têkiliyê de bû. Sîmon ew sê sozên ku ji Brahîm re hatibûn dayîn jî fêm kiribûn. Me di prensîbeke berê de got ku Zekeriya û Meryem ji van sozan fehm nekiribûn, wan fêm kir ku Xwedê gazî Brahîm kir welatekî û soz daye wî gelê Îsraîl. Lê belê ji dûndana Brahîm pîroziya tevahiya dinyayê fêm nekir û Sîmon jî ev hemû tişt fêm kir. Mizgîniya Lûqa 20, 27, 32 û bi rêberiya Ruh Ve ev hate perestegehê, me got ku Sîmûn Xwedê nas dike û ew bi Xwedê re di têkiliyê de bû bi riya baweriyê û zanîna sozên ku wek çawa ku Brahîm jî dema ku bawerî anî xilas bû ku her çendî her tişt fêm nekiribû jî lê Xwedê ev yek wekî rastdarî jê re hesab kir çimkî Xwedê ji wan re soza xilaskarekî dabû û bêguman Sîmûn piştî sedsalin yek ji wan mirovan bû. Û bi rêveriya Ruh ve ew hate perestegehê û gava dê û bavê wî Îsa yê zarok anîne perestegehê da ku li gora edetên şerîetê ji wî re bikin, Sîmûn ew hilda destên xwe, Xwedê pîroz kir û got, Ya Xudan, niha li gor soza xwe tu yê xulamê xwe bi aştiyane berde, ji ber ku çavên min xilasiya te ye ku tu li ber rûyê hemû gelan amade kiriye dîtin, ji mileta re ronahî û ji gelê Îsraîl re rûmet e. Sîmûn soza girîng a di peymana Brahîm de fêm kir. Lê mirovên din fêm nekirin, soz ev bû, Îsa Mesîh wê li vê dinyayê çêbibe û ji ber ji dayikbûna wî û ji dûndana Brahîm ew ê ji me hemûyan re bibe bereket û rizgarî. Sîmûn Di nava cihûyan de mirovekî normal ne normal bû. Ji ber ku heya şandiyan jî tevî ku wan demeke xweş bi Îsa re derbas kiribûn jî, wan nikaribûn ev yek fêm bikirana û wan gotinên Îsa yên di Mizgîniya Yuhenne 10, 16 de fêm nekirin. Yuhenne 10, 16 ber Xin din û berxin min ên din hene ku ne ji vê kozikê ne, ji ber vê yekê divê ez wan jî bînim û ew ê dengê min bibihîsin û dê bibin yek pez û yek şivan. Ev berx kî ne? Em in milet in, êdî wî milet û cihû tune bin. Wê bawermend û zarokên Xwedê bi yek beden û yek malbet di Xudan de hebin. Şandiyê Petrus fêm nekir ku milet dikarin xilas bibin heya pênc salan piştî damezrandina dêrê, her çend wî bihîst ku Îsa got wî berxên din ên ku ne ji koma Îsraêlin jî hene, Petrus hatina Ruhê Pêroz û ji dayikbûna dêrê ceriband û Xwedê ew bi awayên ecêb bi kar anî da ku Mesîh eşkere bike. Lê di wê demê de jî wî nikaribû fêm bike ku Îsa Mesîh hatiye ji bo hemî mirovan heya ku li Yafayê dîtinek dît ku ew li ser banî rûniştibû û ket xew û çarşefek ku Tê de heywanên nepak hebûn, sê caran bi ser wî de ket û wî dengek bihîst ku emir dayê. û jê re got, Xwarinê bixwe! Qebûl nekir û red kir. Ji ber ku heywanin nepak bûn, di dawiyê de Xwedayê peyivî û got wî, Ya ku Xwedê paqij kiriye, tu pîs neke. Piştî vê yekê Petrus hişyar bû û hinek mirovan li derî dixistin, çimkî Xwedê ji Kornliyûsê yê miletên re li Qeyseriye xwe eşkere kiribû û jê xwestibû ku mirovna bişîne Yafa û Petrûs bibînin û wî bibin mala Korneliyûs, çimkî wî dixwest ku li ser Xwedê bizanibe û li ser daxwaza wî ku xwe jê re eşkere bike. Petrûs çû mala Korneliyûs, Çi çêbû? Ruhê Pêroz hat û tevahiya malbatê bawer kir. Ka em binihêrin ku Lûqa piştî roja 50 bi pênc salan di derheqa Petrûs de çi nivîsî. Karên Şandiyan 10 43 46 Ronakbiriya Petrûs Ji ber vê yekê Petrûs devê xwe vekir û got, Bi rastî ez dibînim ku Xwedê li şexsan Na nihêre, lê ji her miletekî yê ku ji wî bitirse û rastdariyê bike, ew li ba wî tê qebûlkirin, peyva ku wî ji zarokên Îsraîlê re şand û bi destê Îsa Mesîh aştiye dan bihîstin. Ev ew e, ew ev hew e, Xudanê hemûyan e. Hingê Petrûs devê xwe vekir û got, Bi rastî, ez dibînim ku Xwedê li şexsan nanihêre, mebesta wî çi ye? Ev tê wê wetayê ku Petrûs difikirî ku Xweda alîgirê heta piştî ku Ruhê Pîroz hat û dêrê jî çêbû û heta piştî ku Xwedê bi destê wî keramet çêkir, gava ku wî Mesîh ji Cihûyan re da bihîstin. Wek hayê ku wî digot ma hûnê fêm bikin ku Xwedê ne alîgir e û ramana min li ser mala Korneliyos ya miletan e heta hate guhertin ji ber ku wan jî heman serpêhatiya me di roja 50 de dîtin. Petrûs gotina xwe berdewam dike û dibêje, Belê, di her miletekî de yê ku bi yê ku baweriyê bi wî bîne û rastdariyê bike ji aliyê wî ve tê qebûlkirin. Divê em çi bikin? Em gunehên xwe qebûl bikin û Îsa Mesîh Xilaskarê dinyayê qebûl bikin. Peyva ku wî ji zarokên Îsraîl re şand û bi destê Îsa Mesîh aştiyê dan bihîstin, ev Xudanê hemûyan e. Îsa çima hat? Xwedê çima cihûyî hilbijart da ku ew bibin gelê wî yê hilbijartî, lê ji bo armancek taybetî û wê nedixwest ku ew bi taybet be, mebesta wî Ew bû ku Îsa Mesîh bi riya miletê Îsraîl were ragihandin. Ev peymana Brahîm e ku me hemûyan dike nava xwe. Ev me dibe ber pirsekê ku em lê bihizirin û bersîvê bidin. Çima carinan dijwar e ku meriv di jiyana xwe de alîgariyê nas bike? Xwesapandin Xwesapandin xwe bêguman yek ji wan sedemên ku em ê pê nehesin ku alîgiriya me heye. Petrûs nizanîbî ku ew çiqas merevekî alîgir bû û ew hat ew hatibî xapandin, ev şêweyek ji şêweyên şuştina mêjî ye û yên ku di civakên bi vî rengî de mezin bûne, fêr bûne ku çawa ji mirovan nefret bikin, nefret di nav zarokan de çêdibe bêyî ku ew sedemê bizanibin. Lê ev celebeke xapandinê ye, bi hewceyî demekê ye mîna ku bi Petrûs re hate çêkirin ku were guhertin. Ka em vê prensîbê ji vê çêroka pir erênî bi bîr bînin, çêroka Sîmonê Kole yê ku beriya ku here cem Xwedê raman fehm kiribû, Sîmon jî. ji alîgiriyê hatibû rizgarkirin û fêm kir ku ew Îsa hatiye ji bo hemû dinyayê. Gava ku em mizginiyê dixwînin û guhdarî dikin, divê em rê bidin ku Ruhê Pîroz di ramanên me yên kesane û alîgir de derbas bibe.